Bismillahirrahmanirrahim. Matar, balefîrgeh, hevalanî. A hûn ê dibînin em ê li hevalaniyê ne. Li balefîrgeha Frankfurta bê çi ye bajarekî Alamanya ye. Bi xêr înşallah Allah Teala bê nesîb û qismet em ê derbasî welêt bibin, derbasî Kurdistanê bibin. Em ê derbasî welatê bab û kala Xelîla em ê bibin înşallah. Ka bifikirin gelî kafiran. Ê ku werê vê balefîrgehê, vê hewalaniyê. Yê ku Bilêta wî hebê jî wê ji xwe re li teyarê siwar bibê û yê ku bilêta wî nebê jî wê ji xwe re li teyarê siwar bibê. Mimkun e. Mesela heta tu derbasî vê balafîrgehê bûyî bê tu çend kontrola re em derbas bûn. Heta hal vê piçek teyara, heta em li vê teyarê siwar bibin, bê çend nuqtê kontrolê re em derbas bûn. Ev bilêt heta dane me bê çend kontrola re me derbas kir. Heta ev bilêt bi dest ket, bê çend kontrola re, çend deriya re em derbas bûn. Bê vê bilêtê tu nikarî hal vê piça teyarê siwar bibî. Lê ey kafir no hûn çi heqî hûn dibêjin kî ê ku ne Misliman jî bê wê çine cennetê. Yanî Allah Teala cennet çêkiriye belaş e. Kitaba wî, dînê wî İslamê, şerîeta wî tu qebûl bikê jî û tu qebûl nekê jî. Tê herê cennetê. Ya ey kafir no. Ya hûn çi ehmeq in ya. Heqet hûn weke dewar e dewar. Hûn heywan e. Yanî ê ku bilêta wî yê cennetê hebê jî û yê ku nebê jî. Her du weke hebû yê çine cennetê. Yanî yekî Misliman teslîm bûye ji Allah Teala re, ji pêxemberê wî, ji dînê Îslamê re teslîm bûye. Ew jî wê çê cennetê û kafirê weke we neyartî û dijminayî bi Îslamê re kirina, heqaret li Îslamê kirina, zimandirêjayiya Îslamê kiriya, berê însana ji riya Allah Teala zîvirandiya û Îslam bi xwarîtî dixwazê bi însana bidê nîşandan. Yanî ev jî wê herê cennetê ne wino. Hûn bibeecin, hûn biteqin. Got hûn îmanê newênin û naçine cennetê. Îdî îmanê bênin bilêta xwe. Bilêta xwe ya cennetê bi dest bêxin. Ew jî çi ye? Quran û sunnet. Li peyçûna şopa Muhammed aleyhissalatu vesselam. Tamam. Gelî kafira. Tövbe bikin, îmanê bênin û neyartî û dijminayiyê bi Allah Teala re û dînê Allah Teala re nekin. Em ê dîsa bêjin ji boy zalim û kafira her bijî cehennem.